Hevrêya me bi nirx ji Bakurî Kurdistanê, yek a Saziya Malbatê Şehîda a Bakurî Kurdistanê û her wiha peyama Dayikên Aşîtê ji Bakurî Kurdistanê hevalê Aras Huso wê were ji we re bixwînê. Peyama Meclîsa Malbatên Şehîdan a Bakurê Kurdistanê. Em weke malbatên şehîdan bi şehadeta hevrêyê me Bavê Welat ê ku hevrêyê Rêber Apo bû û yek ji pêşengên Şoreşa Rojava bû gelekî xemgînî û li gel vê êşê xemgîniya mezin dil bi êş in. Lê şehadeta hevalê Salih Muslim di girêdana me ya bi şehîdan û peymana me ya pêkanîna xewn û xeyalên wan xurttir dike. Em weke Meclisa Malbatên Şehîdan a Bakurê Kurdistanê di kesayeta hevrê Salih Muslim de peyama xwe ya meşa li ser rêça şehîdan dubare dikin û êşa ku heya xewn û xeyalên wan em hêviyên xwe pêk bînin, em ê bi hemû hêza xwe di ber têkoşîn û di vê têkoşîn de bimeşin û hewl bidin layiqê wan bin. Şehîd namirin, Meclisa Malbatên Şehîdan a Bakurê Kurdistanê. Peyama Meclisa Dayikên Aştiyê ya Bakurê Kurdistanê, Em bi agahiya wefata siyasetmedar, pêşengê doza Kurd, dostê welatê xwe, canfîda û welatparêzê mezin Salih Muslim pir xemgîn bûn. Em dizanin jiyana şehîd Salih Muslim ne jiyaneke hêsan bû. Zêdeyî temenê xwe di ber riya azadiya welatê xwe de bi girtin, îşkencekirin û bi hesret û bi hesreta azadiya welatê xwe derbas kir. Ew têkoşîna pêşengê riya Şoreşa Rojavayê Kurdistanê Salih Muslim wê her tim riya me bide vekirin û hêz û xwebaweriyê me bide xurtkirin. Em dibêjin bila serê malbata Şehîd Salih Muslim, serê civata PYD û serê gelê Kurd sax be. Meclisa Malbat Dayikên Aştiyê ya Bakurê Kurdistanê. Spas ji bo hevalê Aras.